Bernadin em bernadin Efrînê em bernadin. Beytê nekujin Efrîn jî ye. Sûriye hurra hurra Tirkiye yitla berra. Şehîd. Niha hevalê me yê gel Başûr şehîd ketine, em hemû şehîdên serdemê doza azadiyê em bi bîr tînin û bejna xwe pêşiyê wan ditewînin. Hevalên hêja va sekna we, va coşa we bi rastî dost û dijmin mat kirin. Yanê 40 Efrînê çêbû hûn kî zanin, berxwedana 58 ra hûn kî zanin. Rêveberiya me barê xwe dayê eger em hên israr bin cî xwe bimînin di Efrînê de, dewleta Tirkiyê ke Efrînê bin de hilweşîne. Ji bo me em were parastin, ji bo avahiyê me were parastin yê mayî rêveberiya me em daxiste şaba bi rengekî demkî. Heta hay amade şaba. Heta niha pir dewlet çavê xwe li me ne ka em biderê berdin. Niha hûn ne û nerehet in. Talema va dewleta çavî xwe li me ne da ku em Şehba berdin em ê venehesin. اللواتي يقدمن أغلى ما لديهن في سبيل العيش بسلام وتحقيق النصر والأمان والأمهات اللواتي يصنعن الانتصار بالإنسان وباسم كل المكونات نقف معا في هذا اليوم الصعب في ذكرى احتلال مدينة عفرين، مدينة الحب والسلام، مدينة جمعت كل المكونات وأصبحت نموذجا للتعايش كافة السوريين تحت فلسفة أخوة الشعوب والتي هي فلسفة القائد عبد الله أوجلان.